Selamu aleykum we rahmetullah. Rojeke dî ji rojên Xweda hemd û şikur ku ev roj û ni'metê hanê dane me. Em ê li ser dua û halê Pêxember aleyhîsselatu weselam em ê biştaxilin. Ayeteke pîroz wiha dibêje, Dibê Xweda Ezze we Celle dibêje ji min bixwazin, ji min re dua bikin da ez duayê we qebûl bikim ez li we vegerim. Ew kesê ku naxwazin ebdîtiya min bikin, ji ber wênakê baz din nefsa xwe mezin dibînin, bila zanibin ew kes wê bikevine cehennemê de bi rûreşîkê. Hedîseke pîroz, Pêxember eleyhîsselatu wesselam dibê dema xwest ji kî re dua kê bike, pêşî ji xwe dest pê dikir, dû re ji wî kesî re dua dikir. Duaya rojê. Ya Rebbî! Em bi izna te û bi alîkariya te li me bû sibeh, bi izn û alîkariya te li me dibe êvar. Xwedayê me, em bi izn û alîkariya te ji jiyana xwe didomînin, heyata xwe tajonin û ya Rebbî bi izna te elbet em dimrin. Xwedayê me, em zanin ku veger bal te ve ye. Pirsa kurê bîra însan gelo ji bo nî duayê tiştin şertin lazim in? Em karin çend tişta bijimêrin. Yek, Dema me xwest em dua bikin pêşî em ji guneh û xetayê xwe re efûkirinê bixwazin. Yanî her daîm însan bêje ya Rabbî ez xetalî me, ez gunehkar im, xetayê min hene, tu pêşî li min biguhorê. Ji ber ku çi? Ji ber ku hedîsa pêxember wêna dibêje, yekî ku di riya Xwedê de çûbe pora xwe û cilê xwe lewitandibin jî, yanî zehmetî jî dîtibe, lê belê xwarina wî heram e, vexwarina wî heram e, cilê wî li xwe dike heram e û tev îşî karê wî nakê bi heramiyê bê, Ka gelo wê dua vî kesî were qebûlkirin? Dibêje Pêxember aleyhisselatu vesselam. Ya duyemîn, dema me bi dest duayê kir pêşî em hemdê Xwedayê xwe bikin, şikrê Xwedayê xwe bikin, selat û selameke li Pêxemberê xwe re bişênin, pey re dua xwe bikin, em çi dixwazin, dilê me de çi derbas dibe. Taliya dua xwe de jî dîsa em selawateke li Pêxemberê xwe bênin, Pêxemberê ummetê tevê pêxember e û hemd û şikrê Xweda bikin û wilo xilas bikin duaya xwe. Yek hedî dema me dua kir di navbeyna tirs û hêviyê de em ji Xwedayê xwe bixwazin. Ne ku em daîm bi tirs bin, ne ku daîm bi em bi hêvî bin. Ji ber ku Qur'ana Pîroz wesfê wan kesê qenc wilo dibêje, di navbeyna tirsê de û di navbeyna hêviyê de ji Xwedayê xwe bi karekar dixwazin. Yek hedî dema me duaya xwe kir em ji dil Bi samîmiyeteke em ji Xwedayê xwe bixwazin, ne ku bi serê zimanê xwe em bixwazin. Veya tu ne ku em bêjin ka gelo me ewqa ewqa dua kir lê dua nehat qebûlkirin, ev nake ne layiqê mirovê misilman e. Û ya dî ji bonî duakirinê gelo wextek heye? Li gor ayetê Quranê û li gor hedîsê pîroz ku ji Pêxember aleyhisselatu vesselam hatine çend wext tewsiye kirine. Şîreta we wexta daye. Mîsal di wextê pişt paşî wê re di wextê limêja sibehê de veya li pişt limêjên ferz de yaxud te nîvê şevê de ku însan di xew de ne, însan di xifletê de ne wa kêliya yek ji xwe re duayê nexweşik bike înşallah bêhtir wê ên qebûlkirin. Xuda Ezze we Celle duayê me tewa qebûl bike, me ji hevdu re qenc û baş bike, nî'metê xwe li ser me temam bike, me li ser îman û îslamê bajonê û dema em ji vê dinyayê çûn me li ser îmanê zend bike. Wa axiru de'wana enilhemdulillahî Rabbîl alemîn. Bimênin di xêr û xweşiyê de.